Savaş insanları ayırıp bölmez. Kapısını çalan yurttaşlara. Kolanên Enqerê bûn qadên hilbijartinê û pêşbaziyeka propagandaya partiyên siyasî li van deran dest pê kir. Qada Kızılayê ji bo hemû partiyên siyasî rengekî taybet derdixe pêş. İttifaka Komarî, İttifaka Millî, Partiya Saadetê û HDP'yê konên xwe li Kızılayê vedane. Li van deran partiyên alîgirên îttifakan jî alîkarî didin namzedan. Dibin van çadira da layên partiya ra diwestin. Baweriya her yekî ew e ku namzedê wan dê qezenc bike. Li gorî alîgirên namzedê AKP Mehmet Özhasekî di vê hilbijardinê da bawerin ku wê serkeve. Çadırımızı ziyaret edelim. Yek û çadira me ziyaret dikin gelek zêde ne û pir kes jî alîkarin. Partiya me AKP bêjna Xwedê ew ê cardin serkeve. Ji bo ku gelek eleqe heye. Her panoyên reklamê bi wênên namzede va pir kolan jî bi ala partiyên siyasî hatine xemilandin. Li gorî alîgirên namzedê CHP dibêjin Mansur Yavaş dê vebir qezenc bike. İlgiden çok memnunuz. Em ji alaqeyê gelek dilxweşin û alaqeyek mezin jî heye. Ji xwe enket ji Mansur Yavaş di pêş de diyar dikin. Em bi çavên qezenckirinê temaşe dikin. Ji bo ku enket ji me 8 heta 9 puan di pêş de nîşan didin. Partiya Demokratik ya gelan HDP jî di vê pêşbaziyê de xwe nîşan dide. Li gorî alîgirê HDP şansê namzedê wan Filiz Kerestecioğlu heye. Namzeta me Filiz Kerestecioğlu'ya em bawerin ku em ê qezenc bikin ji bo ku em hem siyasetekî cuda hem jî rêvebiriyekî cuda pêşkeş dikin. Em ji siyaseta rant û betonê dûrin. Alîgirê Partiya Saadetê jî ji bo namzedê xwe Mesut Doğan bihêvîne. Xwedê ji gelê me razî be, gelek eleqeyeke mezin nîşan didin. Tên û diçin dixwazin projeyê me fêr bibin. Heya ji me tê em jî pirsên wan bersiv didin. Em bi izna Xwedê qezenc bikin û vî karî ser bixin dê hemû gelê me ji wê sûdmend be. Li Enqerê hilbijardin navbera du namzede da diçe. Namzedê CHP Mansur Yavaş û namzedê AKP Mehmet Özhasekî. Hemû partiyên siyasî di qada Kızılayê da kon vedane. Dibin van konan da jî siyaset dimeşînin. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Enqere.